Nîştîman ew cih e yê mirov bi av û ax û hewayê wê çêdibît û mezin dibît. Lewra li dev her takekê pîroztirîn cih e. Lê hindek kawdanên cuda cuda Kurd neçar kirîne welatê xwe bi cih bihêlin. Rastî jî heta noke jî îzbat bûye ku ew kesê koçê dikin çina handeran jiyanan misogertir e û aramtir e şiya vêre. Gereke desala jî xwe bi pisyara ji xwe biketin û çareseriyekê yan hewlê çareserkirina van bate bidit. Her çend e diyardeka cîhanî ye, cîhan hemî di destî de dinalîn lê li Herêma Kurdistanê jî ya zeq û berçav e gelek. Gelek dam û dezgehê tên, gelek organê hikûmiyê tên mefrûza ne di bin hejmona partiyê siyasî de bane. Dê sehkê vê deverê dê çû çû teqdîmî karekê keyî. Bo nimûne kolîca serbazî yan kolîca polîs yan hindek kolîcên dî eger tu ne ser bi layerekî siyasî diyarîkî vebî rê nayê te dan tu li wê rê nayê qebûlkirin. Dirêjê bi xwendina xwe bidê vêca çawa heke sibayî bû meselê damezrandinê û hindek biwarên dî her rêgê nadenê. Li parêzgeha Duhokê zorbeya welatiyan li delîveyekê digerin da ku qesta welatekê dî bikin ku mafê jiyanê tê de hebît. Belê ev çend ehemiyet vegerînin bo hikûmeta Herêma Kurdistanê çimku bi rastî hikûmeta ku wisa bît mirov neşê dibêjî di hikûmet e. Piştgiriya çi kesan nake ne genca ne dan emra ne zaroka ev e çend e maaş birî û şol nîne û teyînat nînin her jî gencê derçû li zankoya her çi zanko bîtin. Yê xwe heke derçûyê êkê jî bîtin ser zankoyê teyîn nake. Rastî cihê genc li vêrê bêhîvî bûye yan jiyan li vêrê gelek zehmet e. Çi sîstemek nîne yanî her rojekê jiyan bi şiklekê ye. Yan her dema gelek gencî jî delîvek bi xwe dît divêtin berev cihekê baştir biçît û jiyaneka jiyana xwe biparêzîtin temîn ket. Ekîd sebebê diyar e, çunkî li vêrê ne ji ber ku jiyan ya bi zehmet e hema jiyan nemaye. Heger rêgek hebîtin ekîd gencê me hemî dê çin ew gencê tê çûyîn rastî gelek in ew vê neçûyîn jî ekîd du sebebê tên. Sebebekî şiwa êk şiwa ne vê ji ber ji ber mala xwe biçîtin û kes û karê xwe çunkî kesê pêxweşî ne ku mala xwe bi cih bêlîtin û ev ê dî yê neçûyîn ji ber ku hema her şiyanê çûna ji derve nînin rê gelek bi zehmet in. Eger rêk hebîtin ekîd hemî dê çin û kesê pêxweş nîne li vêrê bît. Ji ber ku çi sîstem li vêrê nîne ku li ser bi rê ve biçin bo hîç şêweyekê jî ne bo xwendinê û ne bo hema hemî tişta. Ev e demeke bi rêjeyeka zor a berçav welatiyên parêzgeha Duhokê qesta welatên biyanî dikin. Civaknas jî bi karesat li qelem den û tirse li ser keltûr û hêza welatî. Û bi rastî ev e geleka xeter e û heta yanî layanê xerbiyan ku Rojava jî li ser xeteriya vî tiştî tavît. Xas anûkek em segene dewletet Ewropa wana bi xwe gelek gazinda ji vî tiştî heye. Çimkî êdî tir civakê di wana yê têkel dibin, rewşenbîriyatê têkel dibin. Mixabinî ve yê me jî ya welê tê den. Yanî civakê me jî, xelkê me, cihêlê me taybet yê berev civakekê dîtir ve çît, berev seqafeteka dîtir ve çît. Ev wanî jî xir bi xeterî bo her me zivirîtin bi rastî. Çimkî ka çawa ji vêrê diçine nav de li vêrê li dev me dê kêmasî kevde dê de û dê li vêrê Wekî dibêjin hindek tişt êne jibîrkirin ku mefrûza neyêne jibîrkirin çikî nasname ne bo me, çimkî em pê têne niyasîn. Rewşa siyasî û aborî û civakî û emnî ya Kurdistanê û bi taybet ya Duhokê xelk neçar kiriye bi pareyekê zor rêka man û nemanê bigirine ber û sinûran derbas dikin da ku cihekê aram bibînin. Karwan Sadiq Gelê Kurdistan, Duhok.